Li Bakurê Îtalya festîvala hilkirina lampeyan bi rê ve diçe. Îsal festîval derbarê jîngeh û aştiyê ye. Hunermendên seranserî cîhanê beşdar dibin. Hemû cîhan li ser berdewamiyê diaxive. Guhertina keş û hewayê babeta cîhanê ye. Ez bawer im gelekî girîng e ku hunermend hestê xwe derbarê vê babetê derxîne. Yek ji hunermendên di vê festîvalê de beşdar dibe xanima Okraynî ye Julia Şemşiyeva. Jiyana li welatekî dî piştî Ukrayna wekî wê ye ku tu li cîhaneka dî dijî. Teqîn tune ne, tirs nemaye. Li wê rê her roj me hest pê dikir ku em di filmekê tirsnak de ne. Yek tê nagehe ku ev tişte di jiyanê de dibe. Projeya Şemşiyeva ji bo festîvalê bi ji nû ve vejîna bêdawî tê binavkirin. Projeya min li ser jiyana bêdawî ye ku gelekî nasik e. Erkê me ye ku em siruşta xwe biparêzîn. Festîvala Brizin ta 21 meha 5 berdewam e.